Belê ez benî. Belê hemû talîmatên we hatin bicî ez benî. Lê ku çawa, lê ku çawa ez benî û me hemû talîmat anîn bicî. Wekî din jî emrekî we daxwaziyek we hebe hûn jî kerem kin. Kerem kin ez benî, ez we guhdar im. Ez benî. Girt. Çi? Kuadîn? Kuadîn baş kuan. Ev çi? Şewket! Şewket bi qurban ez benî kerem ki. Şewket ev çi ye vir çi dinîse? Çi ye waliyê min? Ne waliyê min em li şaredariyê ne belediyê ne gere tu li vê derê ji min re bijî başqanim. Ê çi farq dike ez benî tu hem başqanî him jî walî yî. Tu hem başqanî hem jî walî yî. Min çend car ji te re got walîtiyê tu ji min re bijî waliyê min başqantiyê tu ji min re bijî başqanê min. Xwedê hêz bike tu bibî wekîl jî. Wa! Ya Xwedê ji te û ji wê qafê te yê qasê nokê razî be. Gêjo ku ez bibim wekîl, ez ê wê demê dev ji walîtî û başqaniyê berdim. Allah wekîl wê wekîlî pir ji te bê ya. Ez benî wê gavê hewce nake tu dev ji vana jî berdî. Sê meeş, walî, başqan û wekîl. Ez bawer im reîs formulekê Ji bo te bibîne û hewce nake tu dev ji belediye û walîtî jî berdî. Ha, ez hêvî dikim yê bibe. Erê erê dev jê berde. Niha li vir çi dine ji min re bêje. Ew qadin başqanlixî. Ha ev çi ye wisa rêzkirine yek û yek? Ez benî panela tundiya li hemberî jinê. Di şaredariyê de mafê jinan wê çawa were parastin? Avakirina mala jinan, ji bo aboriya xweser ya jinan avakirina bazara jinan, tenduristiya jinan û zarokan, li hemberî desthilatdariya mêr rengê jinê di şaredariyê de, ez benî, ez dibêm tu dev ji jinan berde ez qehwekî ji we re bixwazim, ne wisa? Yaw dev jî berdide ev qas kar kirine yan wê bikin? Na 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 nekiriye hezir kirin lê Xwedê li rûyê me keniye û qeyûm hat yanê hûn hatin. Ê paşê jî we got hemû midir û başxanê dayreyan biguherîne min jî guhert erê wele. Aferîm ji te re aferîm. Ha van karmana jî hemû betal bikin. Çi karê me pê heye? Betal kir çû ez benî. Ev çi ye? Çi ye walî başxanim? Kadın daire başkanı Hasan Kartuşoğlu. Ez berî te got bila ne ji wan be min jî zavê meta xwe kir başxan. Çi? Yanî lê di heya niha ji bo jinan gelekî kar kiriye ha. Mesela di nava belediyeyê de roja yarim altin çêdike û di ser de komîsyona kutilka û di ser de jî serdana zê û komîsyona zêra. Kuro tu ehmeq î. Cêjo, Ana me beledî hildan ha gelê ji me re çi bêje? Piştre biza min bêjim ku mêrekî dane kirine qadin daire başxanê em ê rezî bin Cêjo. Zû wî karî ji wî hilde bide jênekî. Zû. Ez benî ez dikarim ji dewsa wî de keça meta xwe bikim başxan he? Yanî bila dilê wan jî nemîne û meeş jî neçe kesekî xerîb he? Çend heb meeşê wê ye? Yanî çar hebin. Bes e, bes e, bes e. Yo xanima bînbaşî wê rojê hat. Rebenê xwe re du heb dayre standiye nikare teqsîdê xwe bide ew tenê meaşek wî heye. Na na an jî xanima Mîleyê tim midûrê hebû lê bide wî ew jî tenê meaşê. Na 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 hate bîra min. Ew xanima midûra çalar bankê heye lê bidene wî. Yo sibê du sibê tedî me çû ji bankê qerê min re dî stand. Ew jî tenê meaşek e bidine wî bila here. Ê ez benî ez anha zavê meta xwe ji başqantiyê bigirim ê wê çawa bi sê meaşa aboriyê xwe bike? Wa sê meaşî tenê dibîne? Erê. Na lo vî enflasyonê de sê meaş zor e wela. Ya ev jî ewqas bêînsaf nînin lo. Ew jî bike başqanê komîsyonê îhalê bila. Ha min got îhale hate bîra min. Ya we îhale AVM'ê çawa kir? A ew îhale. Erê. Me ew îhale da ew kesên ku te got. Aferin. Lê ez benî li derdorê dibêjin Ew kesekî lê. Wê demê betal bikin piştre dubare bikin. Betal bikin piştre dubare bikin. Betal bikin dubare bikin lê di dawiyê de dîsa bidin ew. Yo ji xwe gelê me zû ji bîr dike lê. Tu çi jîrî ez benî. Waye Hesen jî digere. Alo Hesen. Hesen ka deqekî, ka deqekî deqekî. Hesen me te ji qadin daîre başxanliyê girt. Kuro deqekî me guhdar bike tamam yaw deqekî yaw zarok ji birçina namirin me te êdî kir başkanê komîsyona îhaleyê. Hesen lê komîsyona min jî ji bîr neke ha 12%. Bi şeref min hindik ku min zêde negot. Eh. Ê tamam. Tamam em ê paşê biaxivin. Haydê xatirê te. Ez benî ez werim ji we re qehwekî bînim werim. Temam yaw xizmeta gel çiqas xweş e yaw.